کنگرەیە قاهێرەیەش بۆ ئۆپۆزسیۆنە سووریە لەسەر ڤەخوندنە ئەنجومەنە مەسریەش بۆ کاروبارێنیش دەرڤە ئیرۆ تێرە داخستن و بریارە تێدا نزیکی 22 کەسایەتن کورد ئامادە ببن. بەریانە هاژی بەردەفکێ فەرمیە وەزارەتا دەرڤەیە مەسری بەدر عەبدولعاسی ڕاگەهاند بوو ئەرمانجا کنگرەیە قاهێرە گەهشتنا نەرینەکە گشتی بۆ هەموو ئالیەن ئۆپۆزسیۆنە سووریەش بۆ چارەسەرکردنا کریزا سووریێ و ڕاوەساندنا شەڕێ سووریە بداویکردنا کریزێ. هەروەها گەشتنە ئەرمانجا وڵاتیان سووریێ و پاراستنا یەکێتیە خاکە سووریە و هەموو سازیên دەولەتێ. بەرپێدانش بۆ چارەسەرکردنێک سیاسی نەرینن ئۆپۆزسیۆنێ تمام یەک بنش بۆ کاربن ڕێکێ ببینن vê komkujiya golwelatê Sûrî çê dibê bê seknandin koçber vegerin. Îro jî projeyek hazir kirina reşbelekek ji bo vî kongrê. Sekreter û kesayetên yekem yên partiyên siyasiyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê jî di vî kongrî de beşdar dibin û li gorî wan gonerîneke encûmenê heye wê di kongir de bidin xuya kirin. Em wek Encumena Niştimaniya Kurd hûn zanin berîana şeş partî encûmen bûn. شش کەسێن یەکەم لە پارتیە خۆ هاتنە داواکردن هەر شەش encûmen ji ber vê endekê ev kesê guê herin rastî kesayetî em ê herin lakin bêguman em ê nêrîna Encûmena Niştimanî Kurd li wî kongrî de bidin xuya kirin. Di kongreyê qahîrayên opozisyona Sûriyeyê alî û kesayetên siyasî bi navên xwe beşdar dibin, ne wekû partî yan jî aliyên siyasî û li ser vê yekê jî hin aliyên siyasî dibêjin, ev vexwendin tenê ji bo nehiştina nakokiyan û kesayetên yekem yên partiyên siyasiyên Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê hatine vexwendin. Ji ber hinek pirsgirêk hebûn di vexwendina otorê siyasî de. Ev pirsgirêkana wek îtilaf wek heyet tensîq wek teyarîna dewleyê û Encumena Niştimanî yanî ev îtarê bû hene di saha muarada Sûrî de hinek pirsgirêk hebûn di dawa wan de wek îtar. Yani ji ber hinek otor wê muşareke nekin wek îtarana îtilaf wek îtilaf muşareke nakin lê kesê wê muşareke ji bo vê pirsgirêkê hel bikin wek zanyariyê me wek ji bo vê pirsgirêkê hel bikin bi navê kesatiya hatin dawa kirin lakin ev kesê hatine dawa kirin şexsiya waniya tîwarî heye yani her yek ji wan ciyekî wî di karî siyasî de heye. Li gorî zanyariyên arkê goyî di vî kongrî de etiraf bi hebûna Kurdan li Sûriye û giringiya mafê çarenivîsê ji bo wan jî bêkirin. Beriya jî Komîta Amedekariya Kongreya Qahîra dabû zanîn goyê du sed û sih kesayet li kongir beşdar bibin, got ji wan sih û çar kes şandeya desteya Hevrêzî an ku heyet tensîq got ku opozisyona hindir tên askirin û 22 kesayetên Kurd amade dibin.